Bîneran şivêdî li Îdara Serbexwe ya Zaxo du xêzan ku her du birayê têkin jî cîranê têkin xêzanê wan rabûyne ji bo hindê nanê tankî bi xwe çêken û di nav mal de li bijin nav mala xwe de ev karê henê dikir. Ewan hindek nan çêkiriye ji bo hindê biçin piçek bêhna xwe veden û şîva xwe bixwin û careka dî zivrîne ve li wî demî ku da careka dî ew sêleya ku dênanî li ser çêken berdenê. Ji ber ku demê ew çûn xaz gelek ji ber sêlê çûye, li demê agirî ber denê agir xwe li qinê neydet û ji ber hindê jî agir bi wan hemiya dikevîtin di encam de 11 kesan bijîn sotîne û birîndar bûyne. Ji ber hindê jî ev e êk ji wan birîndaran e duket gel me de mam Xwedê silametî bi hewe hemiya bidetin. Te bûm de bo diyarkirin ev ê nûket xestê ve çawa ne û çend in û birînê tu we çawa ne? Baş elhamdulillah heftê sedê neboriye baş e rewşa wan. Çend bûn, çend kes birîndar bûn? Bîn hewşê rînişte bîn nan gazin me ew dibî wek heşk û dibî çiçek baqî gaz tenê ser ket em heme sotê teqrîben dest û piyê me û û biraza min jî teqrîben pişt re pistaniya û ji sot me tamiran pê dejdaşê çi bijin betaniyê ew tenê piçekê nexweşe 70 sedê baqî dê me bes wek min cildî ye. Cildê wan wê sota her şev serê çavê wan jî aliye wê warmiye. Yani bijin no ke 11 kes hat 16 sê derket bûn. Heşt bûne. Îro keş da ik derê xist hevjînê min û kurê min da derê xin me gotin ebila sibayî bot. Bele. Ev ê jor ve doxê wan yê çawa ye bar û doxê we doktor çi dibêjine? Dê baş e. Ev ê şema mastar heftê sedê û ev ê dî şema îlac dine heta piçekê warma wan bêt xwarê dê derkevin. Çi tişt nîne inşallah. Te gotî ev e her cîranê te we bûn û birayê te ne û ev ên hemî li gelek bûn. Ez û birayê xwe cîranê yek in. Her gav wextê nanê pêjinîn em heme kom dibîn. Dor sêlikê û dor qinînê. Me wecba ewil xilas esas dê hêvîrê çêke wecba dibe. Me got bi çîkekê ka qinînê bitamrîne qinîne ji bî kir bitamrîne. Çekê gaz dizî. Ca gelek dizî heta hewşinî ne hedî qeder garajê de em hatê rê nişte xwarê ve. Got kurê xwe kacê hêlke û heşk û toqim bala kirin em heme agir vemir. Sot. Selametî bikin. Dişt razî bit ser çavan. Ya nasem. Belê bîneran em li ber derê nexweşxana Sotinê ne li parêzgeha Duhokê. Ev bi xwe xelkê îdareya serbexwe ya Zaxo ne şivê dî hinartîne bo nexweşxana Zaxo lê li dîv de hatîne hinartin bo nexweşxana Sotinê li parêzgeha Duhokê wekî di wêneyan jî de diyar xelkekê zor li bêrê amade bûyne hem ji kes û karên wan ji xizmên wan bo hindê bijîn pitir harîkariya wan bikin û dixwaza silametiyê bo hemiyan dixwazîn.